Navê min Evdilmecît Axgul e. Ez ji gundê Mizîzexê me. Mala me em pismamê mala Haco, mala Elîkê Betê wanan em ji mala Ferho ne. Kê Elîkê Betê jî neviyê Ferho ye. Pîreka wî jî neviya neviya Ferho ye. Û em ji li gundê Mizîzexê bûn lê belê mezrake me hebûn digotine digot Şêxanê. Şêxanê gund kî ji Asûriya wana ve mabû xerabeke em 4-5 sala li wê dê mezin bûn. Got carna hin dibêjin dibê ma ev muzexane ji ku aqlê te hate û hatiye aqlê te. Hingî ez difikirim Li wî gundê xerabe carê wilo deverê kevin hebûn. Mesela diya min digote min, digom her ne vê vî xaniyê kevin em piçikî bikolin, em miherkna û pîlikna bibînin. Wextê got wextê got etar hatin em bidine wana ji xwe re bidine sabûn û min tê dê ji xwe re dê bi şekir û balon wana. Vêca bêje Dibê zaroktiya yekê dewamlî bi yekî re dimeşê. Yek çiqa mezin jî bibe ji wilo jî bi rastî ew tiştê ew î yanî ev muzexane piçikî jî ji wê dirê hatiye ez ê bêjim yanî. Cihê Midyadê di însanê tarîxî de belkî wil qasê em bi rastî em nikarin wil qasê em ê bêjin bê Dinya ew kiriye lê belê yanî dinya pêş de biriye yanî dinya etkîlemiş kiriye wilo dinya ew nekiriye lê belê cihê wê di dîrokê de got dîroka xwe himandiye. Zanê îsan îro îro nexwe got kultura xwe bihimênê gelek Gelek dinya hatiye guhertin lo. Te dît goç hene, ew hene, kesî go go xwe himan dibê, ne ne mîmarîtiya xwe, ne îsanetiya xwe, ne ewa xwe go himan dibê, bi rastî kêm in. Me ji berî niha bi 300 salî ne Afrîka Bakur ereb bû, ne Misir ereb bû, ne Yemen ereb bû. Di 200 salî piştî vî 200 salî de hemû vêga bûne ereb. Ji ber ku çandiya xwe go neşopandine. Yanî ji bîr kirine yani ew kirine vêga heme yani hemika jî xwe winda kiriye. Êgo îro çandiya xwe himandiya û ewa xwe himandiya midyadê himandiya. Yani ji aliyê olî ve himandiye, ji aliyê sosyolojîk ve himandiye, ji aliyê têkiliya îsanî ve himandiye û ji aliyê mîmariyê jî himandiye. Ewa me ji wilo Yani önema midyadê yan qîmetê midyadê çikî ji vêna tê yanî ji wê ji wê kulturê tê ji wê ewê tê. Li vê dê di vî bajarê Îsewî hene ji xwe yanî xiristiyanan dibêjine wana. Bi timamê mezhebê wana hene. Katolîk hene, protestan hene, ortodoks hene, katolîk hene, hin keldanî hene yanî hemê ê ewane û ji xeynî wêna jî êzîdî hene. Ew hene, Suryanî hene û yanî hê Midyadê ne ji xeynî îşkî olî tenê ji aliyê kulturê ve jî bi rastî di ser dîna re ye yanî. Yanî çandiya wê ne çandiya Midyadê di ser dîna re ye. Ne ne got bi wan ve girêdayî ye yanî. Ji wilo em tev de em dimênin em tev de ew dikin. Îsanê gotêne vê dirê bi rastî vêga Midyadê bajarkî ê gotê ê gotê Midyadê ji bo kultura Midyadê tê. Û axlebe jî bi rastî jî kultur bara heye yanî bîra dinyayê dibin. Rijana ji Sri Lanka hatim. Yekî ji deh ji ji Şilî hatim, deh çarpênik ji Şilî hatim. Ji timamê dinyayê tên. Ji ber ku Midyadê di di turîzma dinyayê de jî bi rastî vêga dinan dike yanî. Hûn zanin li timamê dinyayê çawa îro go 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 ol pev dikevin. 100 salê li Ewropa protestana û katolîka herb kirina. Carkê 3 salî herb kirina. Li Parisê Seyid Betlim gecesi heye. Li wê dê di sê roja de nüfusa Parisê 20,000 nebûn. Di sê şeva de 5000 însan jev kuştine. Yani ser vê olê. Ê ême Midyadê ev ev bêje ev 5000 sal em tev de ne yanî. Ev kultura Midyadê ev e, rihê Midyadê ev e yanî. Ê go werê Midyadê divê vî rihî bibînê, ne go mesele werê li kevirê vê dê meyzênê û herê tenê yanî. Mesela her keskî mesela go çawa îsan wextê go zarok bê zarok dogma nas nakin yanî çi bê dogal in. Rokê em li wî gundî bûn vêca keherwênkî me hebû navî Têlî bû. Têlî jî dihate cem me kurikê Êzîdî bû û û ji gundê me jî yekî fileh dihate navê Lehdo bû. Go Lehdo dihat Em her sê em em her sê hevalê hebûn vêce got rokê me got wela cinnet û bû mesela cinnetê cehenemê ew ê got kurkê êzîdî têlî got wela got cinnet sê qet e got got sê qet e got qeta banî ya êzîdiya ye û ya ya ew ê ya navê ya suryaniya ye û ya xwe herê jî ya misilman ye. Min got wela ez qebûl nakim. Çima ez ê em ê çi ne bereya banî bereya banî ji me re bê ji me misilmana re bê çima ji êzîdiya re bê. Em wilo me carê me minaqeşe dikir tarî carkê got heyra wekî naxwe em ê bi dorê ber her qetkî em ê carê carna em ê çin carna misilman carna suryanî. Me got berê. Em wilo lev hatin cor rokê Kurikî hevalkî min î ewî hebû yekî mitirb hebû qereçê navê Dîldar bû. Dîldar û ji can ew li tate cem heywanê wana nebûne bilê li kemançê de wir kurikî jê hatî bû. Wî jî got wela got we cinet lev daye me em ê çine ku. Tê got me ew ê çine ku. Me got rê wela ev ê çine ku ya. Em me got Dîldar jî hevalê me ye divê em ew ku jî. Ê me got heyr em ê em ê qet kê avêj ne ser ser cinetê bere vê cê bixe cineta bi me ne çar qet. Ji hingî pê de me û zarokê êdî me me minaqeşa dîn nedikir. Yani me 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 nedigot tu ku yani kiyê çê ew ê kiyê kiyê çê cinetê kiyê çê cehenemê. Ji xwe cehenem di aqlê me de nebû me digot me hemê me çine cinet. Yani kulturayekî de ew jî zengîntîke kulturûke dî ye yani kulturke mezin e. Û hemû jî ji vî welatê me çûne. Vêca yan bingeha wê ne ji vî welatê me ye. Mesela ev awesta. Berî berî vê berî vê Tewratê ev awesta hebû. Berî vê berî vê Încîlê ev Tewrat hebû. Û piştre ev Qur'ana pîroz derket em ê bêjin pay Încîlê re. Yani divê divê yek vêna ji fêhm bike yek û yek yek qîmetê welatê xwe jî gogelkî zanibe. Îro yekî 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 Amerîka ji wî serî dinyayê bi çi difikirê? Bi vî fikrê me vê dê difikirê. Yê meşhûr Sumerolog heye Noh Kramer Got bi hevalkî xwe re diştexilî, got wîna wesfê kultura Yûnana da. Yani got got min jî got min wesfê kultura Mezopotamya da. Got min dî ew kir, got got me'dê wî tirş bû. Vêca û yanî tişkî got yek Çandî û qasî zor bûye ku însan ku wê çandiyê bihimînê. Hingî însan diçê û tê û ew hin tên yanî tiştê xwe yê bi qîmet nemaye bi rastî. Yani ev kapitalîst sîstem jî bi rastî hemû tiştî kulturê hemû tiştî jî dikuje. Di bilê midyadê hêlim qamilê wê wê wehşetê çikî Hê li ber xwe didê û hê jî ser piya ye. Dibê tarîh piçikî yanî dîrok jî piçikî ye ew e saxlix qaynaxî de lo yanî ji bonê siheta însanî jî qenc e. Yanî. Pey zaroktiya min piştî ku ez çûme cihê turîzmê Alanya, li wê dê ez elimî me qîmetê turîzmê, qîmetê kulturê ez hê bêhtir elimî. Bi 25 sala yeko yeko min dane hev, min got rokê Min zanîbû ku bajarê me Midyadê bajarkî qedîm e û bajarkî ew ê wê îhtiyaciya vê îhtiyaciya ve firex e. Wextê ez wana bidime hev li Midyadê ez karim cihkê xweş çêkim. Bi rastî plana min, tesariya min yanî pêşeroja fikrê min ku piştî 20 sala, 25 sala bû yanî ez fikirîme vê. Min xwest ku ji paşerojê Û û ê û heta îro bê ma îsana çawa heyata xwe derbas kiriye, çawa ew kiriye bi bi şibêta va firaxa ez ji wana re bêjim yanî ez ji wa ji va îsanê îro re bêjim. Firax ne me yê piçikê ecêb he. Mesela ev firax di dinyayê de tenê ye vêga. Ji vêna ji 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 gwîrizê çêdikin, pêşî wê qalibkî çêkin ji heriyê û ser qalib geyakî me heye en bê gwîriz wextê ku piçûk e tê xwarin. Go ew dibê piçikî go mezin dibê ji pelê wêna piçikî pistirî çêdibin dixine weke hevîr û li ser qalib wê ew kin wê seyênin piştre qalib tavêjine derve. Ê car kedî tu wî qalibî tişkî wilo çêkê ne mimkun e yanî ji wilo jî di dinyayê de vêga ev firax tenê ye yanî li vê dirê. Û ev jî dibêjinê dibê hincan, hincan weke sebîlê bû berê carê îsanê ew îsanê maldar pîrekê wana Wî deyne cem mala xwe yanî ji aliyê sikakê ve ê got diçû dihatî bi çemçika wî vexwin. Lê bilê tişkî wilo trajîk e ê got nediçûne wê çolê. Zarokê xwe yî piçûk bi xwe re dibirin. Û ew zarokê got nedibirine wê çolê ji ber ku av ne baş bû, ji ber ku av ne baş bû Ew 90% ji wa zaroka li çolê dimirin. Yani wa zarokê piçûk wa bebek û ê ew ji ber ku pîrek mecbûr e her du zarokê ji ber ku av zehf pîs bû. Ji ber ji ber wilo pîrekê axa ê got mesela durmana baş bû çawa bû va hincana wî derxine ser riya Zilamkî jî girin heta êvarê ava paqij wî xê vê de ê got çû dihat ew ava paqij dixwar. Ev jî em bê kundirke pistirih yana jî kundirke avê wextê ku em piçûk bûn diyê me evna ji me re çêdikirin digot wilo herne bêr me erê li vî welatê me behr nebûn eme bêrm hebûn yanî cihê ku av lê digiha weke golê bû Vêce diyê me evna ji me re çêdikirin digo wilo herne behrê yanî herne golê, herne bêrimê. Vêce me bi vana me sovayî dikir, bi va kundirka. Ev jî dêra dêra zehferan wextê ku zehferan çêdikirin hevalê min şero melkê çêdikirin. Ev jî kulavê ewî ne kulavê koçera ne. Ev jî dergûş e. Dergûşa ev ev dergûşa keçika min ya hêvî bû ya pêşî bû zarokê min hemû tê de mezin bûn. Carl Sagan yekî fizîkçî ye li Amerîkalî astronot dibêje dibê dibê dinya dibê dergûşa îsanî ye. Lê belê îsan heta hetayê di dergûşê de namênin. Dibê illehê rokê em ê çine azmana. Seyda Goyan ji ji Qilabanê ye, Uluderelî ye. Hevalkî me esna ew jî di memûr yanî di tekê we de dişixulî. Wîna jî weke me li Qilebanê ev tişt dane hev, ev ev alav dane hev û mûza wîna jî em gelkî zengîntir e jî yanî gelek firaxê rexê bota, rexê ewê, rexê Rexê Kurdistanê dane hev. Li wê dirê vê êşî dike ewna jî. Yanî dane hev li wê dirê. Yanî min got îsanê got bixwazin yan karin vê êşî bikin. Ne êşkî û lo ew ye. Ama yeter kî golpey xewna xwe herin yan. Û hevalê Seyda tişkî dî jî kiriye. Zilamkî Awusturyalî ji vî welatê me Yan jî yan ji Kurdistanê çiqa firaq hebin gelik dane hev. Yanî nê gelik gelik dane hev birine Awusturya. Li wê dirê ew kirine zilam miriya. Piştî ku zilam miriya ew firaq ew îsa nizan bê ew firaq bi kêrî çi tên. Yanî ji bonî çi pêk anîn ji bonî Ji bonî çi dişixulandin, ji bonî çi ew dikirin, ji wilo ew kirine. Bakirine Seyda, Seyda çû wê dirê, ew fira hemû tesnîf kirin, got ev ji bonî filan tiştî ye, ev ji bonî filan tiştî ye, wilo yanî kultura welatê me bi rastî şanî dinyayê jî da yanî Malawiya ve. Cilo kêfa min jê re tê. Xweza tişkî ye, tişkî ecêb e. Got tu çav tişkî dikê dibê dibêjê te dibê va ez jî dibê ez jî hezme. Yanî xweşanî te didê dizanî. Êdî ji wilo tu dibê wela ev jî parçek ji yê însanetî ye, parçek ji yê me ye ji wilo. Rihê her firaqkî rihê ew ê hene. Min jî ez ê vêga mînakê dime. Ev ev fira ev selik e ne wilo. Ev selik e ji bonî çi ye? Ji bonî go sêva bixinê, pirteqala bixinê yanî deyne ber xwe yan a jî pê ew e birin. Lê belê go tu nava îna dirinê çi xuya dikê zanê? Ev figur bayraxa te Asur împaratorluğu ya. Yanî ji hingî ve evna vêga misilmanê vê de jî çêdikin, Suryanî jî çêdikin, Mihelmî jî çêdikin, Ereb jî çêdikin, hemû kes lê belê nizanibê çi çê. Rihkî dixine vir de lê belê nizanibê rihê çi ye yanî. Esil ku yek zanibê yanî. Wextê ku yek zanibê ew rih di jiyana însanî de tê cem yekî jî yanî. Wekî na xelkê digot tu dînî vê çoxtê ku ez vêka bêjim bê wela ez va firaxa diştexilim tu weke weke dîna lê belê wilo ye mecê na ev qa firax nîne ne wextê mesela ez ez yani wilo difikirim aha wilo ez çavê xwe wilo bigerênim wilo carkê de carke tenê wextê va firaxe dibînim belkî di hezar fikir tê bîra min. Tiştên heye dibêjin mesele dibêjin dibê en tiştê go şidî hey diçê dibê çi ye dibê ewa şoqa şoqa ema mêjiyê îsan fikrê îsan mêjî nîne weke go şidih difikirê û şidih diçê û tê tik tişt nîne yanî ez wilo bifikirim hema çavê min li wa kevê en azne wê Bê çiqa tişt hene wil qasî jî ew têne bîra min yanî. Wana ê axlebeyê gundiyê me ne. Gundê me Mizîzex e. Mizîzex ji Mizîzexê gerçî gelek rewşenbîr ewna jî derketine û însanên meşhûr jî derketine. Evna mesela ev Haco ye, kalkê ciwan Haco ye, pismamê me ye. Ev jî hin Seyîd Xan ji gundê me ye. Ew Ew jî hunermend e. Medenî Ferho ji gundê me ye. Ew na hemê gundê me gundkî dîrokî ye. Ev ev wane jî ji wana mayne. Divê qîmetê kêliyê xwe zanibê û û li gora wilo jî emrê xwe derbas kê. Wekî nexwe em hemê em ê bine weke vana. Ji bonî kêliya Hafiz ê Îranê şairê Îranî dibêje dibê li vê dinyayê heke heke cenetik hebê di vê kêliyê de ye di vê kêliyê de ye di vê kêliyê de ye. Ji wilo yek divê yek qîmetê bide wextê xwe yî yanî kêliyê di ê tê de wextê ku tê de. Wekî nexwe em cê me bine hem weke va îsana axlebê weke vana em ê wê emrê me çê ye. Ev îş jî ji bonî ku mesela pîreka min ji bo ji min re neqencibana yanî piçikî bi xêra wê na jî ez hatime vê merhelê yanî ya. Wekî nexwe mesela ku hine dî bane wî dewamî xê pit pit wî ew kê wî bê tu çi dikê tu nizan tu li wa da çi dikê û tu ew dikê yanî wextê ku wilo bê min jî nikarîbû çêkim lê bilê ji bonî ji bonî ku ew jî çikî fikrê wê ne weke min bû ji wilo me ev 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 me pê kir yanî min pêk anî. Tabii cihê eşqê başqe ye lê belê eylem ke yanî ew ke weke tişkî xweş e yanî ji bonî dîrokê di di heyata îsane de jî yanî gelek tişta jî dixê heyata îsanê de jî ne yanî gelek tişta jî ji kê re têne dîrok. Ez ê çi bixwe ez xwe ez xwazim ku hijêkirin hebe ê ku were vê de jî em ê bêjin yek însanî yanî bi kêfxweş bê başqa tişkî nexwazim yanî. Yani tişkî we gewre were cih yani ez dixwazim go ji xeyn yani tiştê ev şexsiyê lo li belê tevê xewn û ewê me ji bonî vî welatî ji bonî wî ji bonî vê dinyayê gelkî hene. Lê belê vêga ev ne em ê bêjin di vê tengayiyê de di vê ewê de di nava vî xanî de tiştê ku ez dixwazim çi ye go îsanî go were vê dê wextê go bi kêf herê û em Heke me tiştik da rihê wî na ew tiştê xweş ev e yanî.